18 سال دەرباز دەبن لەسەر سەرهەڵدانا دوازدەی ئاودارێ. ئەو سەرهەڵدانا گۆ چلیسکاوێ یەکەمین شناڤا ستادێ دەرکەت. دەما گۆ تیما جیهاد یافەت بۆلێ لە باژارێ قامشلۆ پێشوازییا تیما فتوێ یا دێرا زۆرێ دەکرد و ئەنجام دە 32 جوانên کورد شەهید کەتن و سەدان jî birîndar bûn li ser destên hêzên ewlekariyê yên hikûmeta Şamê. Nûr keça şehîd İdrîs e temenê wê 18 sal e dibêje temenê min 4 meh bûn dema got bavê min şehîd ket û ev kesên şûfînî min ji bavê min mehrûm kirin. Navê min Nûr e, keça şehîd İdrîs, şehîdê duwazdehê Adarê Êmelebê. Gava bavê min şehîd ket, ez çarmehî bûm. Ev 18 sal ser şehadbûna bavê min çûyî. Bavê min şehîd ket bê sûnc û bê sebeb. Ev 18 sal ez bê bav min hatim xwedî kirin. Tiştkî gelkî zehmet bû û tu bavê xwe nebîne. Çi qabira hebe, dê hebe, am hebe, besneweke ciyê got bav digire. Bavê min şehîd ket li kêleka Melebê, wextê got mubare hebû. Destê hikûmeta Sûrî de bû, dixwestin Kurda tune bikin. Nûr keça 18 salî dibêje li vê stadê bavê min şehîd xistin ji ber got ew Kurd e û ew kesên şûfînî çavê wan bar nedibûn û ew Kurdên li Başûrê Kurdistanê gihîştibûn hin mafên xwe. Li vê derê bavê min şehîd ket. Bê sûnc û bê sebeb hiştin got ez mehrûm bibim ji bavê xwe. Ev 18 sal ser şehadbûna bavê min derbas dibe. Ji ber got Kurd bûn, dixwest wa tune bikirin. Ji ber got ew mekasibê got li Kurdistanê çêbûn, dixwest Kurda biêşînin li vir. Piştî wan destkeftiyên yên got li Başûrê Kurdistanê hatibûn qizençkirin, kesên şûfînî Sûrî xwestin tevlihevîkê li herêmên Kurda çêbikin û Kurdan bêşînin û bersiva wê ji aliyê Kurdan serhildana duwazdê avdarê bû û rejîmê di wê demê de 32 ciwanên Kurd kuştin û bi sedan jî birîndar kirin, her wiha bi hezaran jî girtin. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamşlo.